Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 76. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa 1015. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê ji razî be dibêje, Ebxelun nasi men bexile bisselamî wel mexbûnu men lem yeruddehu ve îzâ halet beyneke ve beyne exîke şeceretun fe în istata'te en tebde'ehu bisselam la yebde'ke la yebde'ke fef'al. Ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî be hate neqilkirin dibêje, Ebxelun nasi men bexile bisselam. Bêxêrtirê insan e, bexîltirê insan e, kundtirê insan e ew e ku bexîliyê bike, kundbîniyê bike silamê de. Yanî silamê nede insan e, kêm silamê bide insan e. Wel mexbûnu men lem yeruddehu. Vêca yekê silam da da te û ew eger te silama wî venedî te xapayî, te li zerarê de û li ziyanê de yî. Yanî ew ê ku redda silamê neke, silamê venede, ew xapaye û ew zerarê daye. We în halet beyneke we beyne exîke şeceretun. Û heke neqeba te û birayê te misilman de darek jî hebe, em bîjî darek ket neqeba hewe de hûn midetê midetê darekê jê dûr ketî, yanî dara ormanê, dara hiş, dara fîkî hişî nahîkê, fe în istata'te en tebde'ehu bisselam la yebde'eke fef'al. Heger ji te bê te ewil silamê bide, bila ne ewil ew silamê bide. Heger ji te bê hûlî çêke. Em bîjî hûn nik hev re xev yî û hûn mesela dorê ketine qeba hewa do. Yek vî milê dorê ro ço, yek milê dire miyê milê diyê dorê ro ço û hûn dîsa rasta hev xotî. Yanî hey ji te bê te ewil silamê bide, bila nehêle heta ew silamê bide te. Ev xwe xîra wê mezin e. Yanî ev temsîl ke, teşbîh ke. Yanî hûn midetek kurt jî jey biqetî dîsa silamê bidin hevûde. Mana wê ev e. Hedîsa 1016. An Salim mewla Abdullah ibn Amr qale, Salim hate neqilkirin, Salim kî ye? Mewlayê Abdullahê kurê Amr e. Mewla mana mewla çi ye? Ew ebdê hatiye azadkirin. Berê ebd bî, vêca Abdullahê kurê Amr ew azad kiriye. Yanî gihiştiya guhandiye azadiya wî. Azadiya wî dest wî êxistiye. Vêca cûyên welê dibêjin mewla. Ji wî hate neqilkirin, Qale, we kane ibnu Amrîn îza sullime aleyhî feredde zade. Îbnu Amr, yanî Abdullahê kurê Amr, wextê yekê silam bida ser, ewî zêdetir silama wî dida. Mesela ça wehwe calî feeteytuhu wehwe calîsun. Rojkê ez hatim nik rûniştibî. Hat vêca mîsalê ser têne. Rojkê ez hatim nik rûnişt ew rûniştîbî. Fequltu esselamu aleykum. Min got esselamu aleykum min silam daye. Feqale esselamu aleykum ve rehmetullah. Ewî got silam ser hewe jî û rehmeta Xwedê jî ser hewe be. Yanî min got esselamu aleykum ewî got esselamu aleykum ve rehmetullah. Tabî hûlî jî tê gotin, esselamu aleykum jî tê gotin, we aleykumusselam de we aleykumusselam jî tê gotin. Bêje lê belê we rehmetullah lê zêde kir. Thumme eteytuhu merreten uxra. Vêca carê di ehatim nik, fequltu esselamu aleykum we rehmetullah, qale esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh. Min got esselamu aleykum we rehmetullah. Vêca me rehmetullah jî silama xwe ve danî, pêva kir. Ew vêca hûlî cewaba min da, Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu, Silama Xwedê û rehmeta Xwedê û bereketa Xwedê ser hewa jî be. Thumme eteytuhu merreten uxra. Vêca cara sisê, carek di ez hatim lik. Cara carek ya sisê ez hatim cem. Fequltu Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu. Vêca me yanî berekatuhu jî pêva kir. Min got silama Xwedê û rehmeta Xwedê û bereketên Xwedê ser hewe be. Feqale esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu we tayyibu salawatihi. Silame silama Xwedê û rehmeta rehmeta Xwedê û bereketên Xwedê û selewatên Xwedê yên delal û spehî û xweş li ser hewe be. Hûrî cewaba min dênê min çi gotî ewî lê zêde kir. Belê yanî ev mana wê çi ye? Yanî ez gelek keyfxweş bîm hatina te. Yanî silama te û bi te re bi te re peyivandinê ez gelek keyfxweş im. Wextê mû tişt yekê dişî got min vêca mû lê zêde bike. Demekî ez talibê dostbîna te me. Yanî ez hez te dikim, tu birayê min ê misilman î, mana wê ev e. Babûn la yuslemû ala fasiqin. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku silam lazim e mû silamê nede ser insana fasiq. Insanê fasiq kî ne? Ew ê ku gunha dikin û muxalifê dîn hereket dikin, vêca ne bi xefî xefî, eşkere. Yanî haşa ereqê vedixwin, haşa zina kerin, haşa ribayê dixwin, vêca yanî em jî xwedenekî qatil in, însanê yanî zilm û neheqiyê zordariyê li însana dikin, yanî gunhê gunha dikin, gunhên kebair û bi eşkere. Ji kesê jî pakê ji kesê nakin, ev ji re dibêjin fasiq. Fasiq mana çi ye? Ew ê ku gunhên kebair dike, gunhên kebair jî tobe neke. An jî gunhên biçûk dike, vêca bi timî, daîmî dike. Yanî însan divê bibe fasiq. Yanî haş usûl û adab û erkan û emr û nehyê dînê xwe nîne. Yanî însan keyfa xwe, însan welî bi keyfa xwe ye. Hoş dîn û diyanetê nîne, divê dijin bû silamê nede ser yê walî. Çira? Çimku deqena bizan bin, yanî ew bizan be ku civak jê nerazî ye, ji vê tevgera wî, ji vê hereketa wî û ji vê laûbalîtiya wî nerazî ye. Yanî em ji te nerazî heta tu xwe çênekî, tu neyî ser rêya rast, hoş dîn û diyaneta xwe nebî, em Em, em milkê, em li olkê, ti li olkê, em û ti ne ti tiştê hev. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qal, Ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be bêje, La tusellimu ala ala şurrabil xemrî, Ew ê ku, ew ên ku bi timî ereqê vedixwin. Yanî mubtelayê ereqê ne. Yanî bîne. Yanî bi timî hem eraqê vedixwin û şerabê vedixwin û tişta ku mûskir vedixwin vêca eşkere. Yanî xwe venadin jî her kes jî zane ew vedixwin silamê nedin ser yên welî. Belê. Hedîsa 1021. An Abdullah ibn Amr ibn al-As ibn Wail as-Sehmî an ebîhi an ceddihi enne raculen ete n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme. Ve fî yedihî xatemun min zehebin fe'arada n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme anhu felemma ra'a r-raculu kerahiyetehu zehebe fe'elqel xateme ve exeze xatemen min hedîd. Ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin. Ew jî belê bîje enne raculen eten nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem bîje zelamekî hat cem pêxemberê Xweda aleyhi salatu ve selam ve fî yedihî xatemun min zehebîn li destê wî de tilya wî de gustîlkê zêr hebî tilya wî de gustîlkê zêr hebî fe'erada nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme anhu pêxemberê Xwedê berê xwe mili diva kir yanî narehetiya xwe îzhar kir, eşkere kir, yanî ev vê hereketa xwe me zanî jî nema memnûn. Tilî çimku gustîlka zêr desta da wî, desta da bî. Felemma ra'a r-raculu kerahiyetehu zehebe. Wextê zelîm dît pêxemberê Xwedê narehet bî, yanî keyfa wî jê re nehatê vê ewa wî. Çû û feelqel xateme û gustîlka xwe avêt, gustîlka xwe derê xist we exeze xatemen min hedîdin gustîlkêş ji hêsinî, vêca ne zêr, hêsin, ê xist destê xwe de, felebîsehu we eten nebiyye sallallahu aleyhi we selleme ê xist destê xwe de hot nik pêxemberê Xwedê, qale haza şerrun, haza hilyetu ehlin nar, ev jî xirab e. Ev a te yê xist destê xwe ev yo hêsin ew jî xirab e çimku ev zîneta ehlê cehnimê ye. Ehlê cehnimê Xwedê muhafiza bike yên ko bazin ko gustîlkên hêsin yê ji welî êgir sincirî û germ bî û yê wo yê wo bixin destê xwe de. Ev nexş ev xemla zîneta ehlê cehnimê ye. Yanî gustîlko hêsin jî kêrnoyê. Yo zêr kêrnoyê. Yo hêsin jî kernayê. Tabî ya zêr ji mêra re kernayê. Jina re xem nake gustîl û bazin û ev gohr û ev jina re xem nake zêr çi zêr çi zîv. Feraca'a vijo fitilê ew zelam feterahahu ew gustilî ji avêt ewaş ewaş hêsinî welebise xatemen min werîqin vijo gustîlkiş zîv werîq yanî gustîlkê zîv ê xezestê xwe da fesekete anhu nebiyyu sallallahu aleyhi weseleme pêxemberê Xwedê êdî dey nekir dengê xwe nekir. Em ji vê fêm dikî ku pê razî bî. Eger Ew jî ne helal bûya yê gota wê jî neyê xe destê xwe de. Xweş wê jî vede. Çimku peyamberê Xwedê yanî tişta neqencî bûya qet sukût nakir. Nagota yanî ma min çi jî we nagota. Hedîsa 1022 wê. An Ebî Seîdin radiyallahu anhu qale, Eqbele raculun minel Behreyn îlen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Zelamek ji Behreynê, yanî ji memleketê Behreynê hat nik Pêxemberê Xwedê, feselleme aleyhî, selam da Pêxember aleyhî selatu weselam, feqa felem yerudde, Pêxemberê Xwedê selama wî veneda, we fî yedihî xatemun mîn zehebin we aleyhî cubbetu cubbetu herîrin. Me hingê nêrî me nêrî Gustîlkê zêr li desta da, tilya da, we eleyhî cubbetu herîrin, cubbeyîk, cilik hervîşin lê. Manî me ji mêra ra, dînê îslamê de ji mêra ra wergertina hervîşim û êxistina yanî îstîmalkirina zînetên zêr ji mêra ra ne caiz e. Yanî mêr nikarin zêr weke em bijî Gustîlko weke berê bazin têxin destê xwe de padîşaha filan û an tê tacên zêrîn têxin serê xwe de ev ji mêra re ne caiz e û cubbe yanî çi cilê hervîşim jî xalis hervîşim ew jî ne caiz e. Lê belê mesela em bijî gumlekek hebe hervîşim nav re hebe xema wê nake. Yanî lê belê piraniya wê hervîşim be ew ne caiz e. Pêxemberê Xwedê ji nextê nêrî ew hervîş cilê cubbê hervîş şimlî û gustîlko zêr desta da, Pêxemberê Xwedê silamo wî veneda. Fenteleqe rreculu mehzûnen feşeka île imraetihî. Vêca ew zelam mehzûn, dilşikestî, fitilî mala xwe û ev dirûma he, ev weziyeta he ji jina xwe re got. Ev şikayeta halê xwe li jina xwe re kir. Û îro Pêxember aleyhî selatu weselam silama min venedaya. Feqale, leelle bi Rasûlîllahî cubbetuke bi cubbeteke we xatemeke feelqihîma. Ez zan dibim seb xatirê yanî bi sebebe gustîka te ya zêr û cubbê te yê hervîşim yê îpek ew ji ber wê te Pêxemberê Xwedê xeyîdandiye û here wa bavîje, wa bêxe. Thumma ud fefe'ale. Got, piştî hingê dîsa fitile cem Pêxemberê Xwedê wî jî eynî welî çi kir, feredde selame. Pêxemberê Xwedê selama wî veda, keyfxweşî lê da, feqale ci'tuke anifen fe'aradte annî. Got, ya Resûlê Xwedê ez gava dihatim cem te, te te li rûyê min nenêrî, te berê xwe min li diva kir. Qale, Kane fi yedike cemrun min nar, hingê pêlûxik agir, cemre mana pêlûx, yanî parçeyek agir, pêlûxik agir destê te de bî, ji ber wî qasê, yanî ew heram bî te xist destê xwe de, ji ber wî qasê min silama te veneda min rûyê te nenêrî. Hedîsa 1025 An Muhammed ibn el-Munkedir an Cabirin radiyallahu anhu qale, Dexeltu alel-Haccac fema sellemtu aleyhi. Ji Muhammedê kurê Munkedir hate neqilkirin, ewî jî Cabir sahabiyê peyamberê Xwedê mezin Cabirê Cabir neqil kiriye, dibêje ez çûm cem Haccac, Haccacê zalim, Yanî ew ê waliyê Iraqê û gelek sehabiyên peyamberê Xwedê qetil kiribîn, gelek zelam û zalim û zordar bî, navî ser Hecacê zalim, ez çûm meclisa wî, min silam nedayê. Yanî ev hedîs ser çi tîne, ev peyvên hem ser çi tînî, divê mû silamê nede însanê fasiq, însanê zalim. Yanî mû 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 bo bide zanîn ku mû ji xwe nerazî ye, mû ji tevgera we nerazî ye. Babu teslîmî alen naîm. Gelo mû silama bi silamê dide yê razayî yan na? Mesela mû çaw ûdekê va yê hin razayî hene. Hin însan xew dane. Mû silama bide wa an na? Hedîsa 1028 ê. An el Miqdad ibn el Eswed radiyallahu anhu qal. Ji Miqdadê kurê Eswed hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Kane Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yecî'u minel leyli, Pêxemberê Xwedê şêv carna sermeda tehta, yanî me pêxembero çona seferê, çona yanî carna di mal derna, îstirahet kiran, razana, sehabî, Pêxemberê Xwedê şêv sermeda tehta carna, feyusellimu teslîmen, Silamê ku welî dida, la yuqazun la yuqizu naimen we yusmi'ul yeqzan. Yanî yên xew de hişyar nakirin lê belê yên hişyar seh dikirin. Yanî dengê xwe welî eyar dikir, dengê xwe welî bi endazeyek welî, bi ölçûk, miyarek welî deng dengê xwe dikir, silam dida. Yanî yê li xew de hişyar nakir lê belê yê hişyar seh dikir. Eger dengê bilind silam da, malime yê xew da jî narehet bibîne welî Pêxemberê Xwedê we çênake. Pêxemberê Xwedê gelek naz, însanek nezaketlî û însanek zarîf û zarîf û û bi edeb bî eleyhî selatu weselam. Babu Heyyakallah, Mû bîjî yekê Heyyakallah yanî Xweda emrê te dirêj ke. An Şe'bî enne Umere radiyallahu anhu qal li Adî ibn Hatimin Heyyakallahu min ma'rifetin. Şe'bî hate neqilkirin bîje Îmamê Umer ji Elîyê kurê Adîyê kurê Hatem re hûlî got Heyyakallahu min ma'rifetin. Xweda emrê te dirêj bike. Heyyakallah. Xwedê te sax bihêle, Xwedê kêmahiya te neke û tu çiqa însanek zanayî. Belê. Heyyakallahu min ma'rifetin. Yanî ku heya kelam ji xwe yekê Xwedê emrê te dirêj bike, Xwedê te bihêle baş e yan na. Babu merheben. Bo bîjî yekê merheba. Yanî ku baş e yan na. Xwişk û birayên delal li civaka me de mix bêht piranî wextê mû çi derkê mû ji merheba şewe re. Yanî şûna silamê. Ev ne temam biye adet ew jî temam yanî belkî tiştê baş be lê belê Heqî ye wextê mû rûniştiye mecliskê yên rûniştî yan ciyê wextê mû çûyî cem û ew ên li wê dê hazir bijîn mo merheba. Bijî tu bi xêr hatî. Merheba mana tu hatî nav însanên heştet kin de û cihê te li nav me de heye. Cihê te jî cihê te fireh e li nav me de. Teng jî be em ê cih ji te re vekî û cihê te li nav me de heye. Mana merhebayê ev e. Merheba ji kelîma rehbê tê, rehb. Rehb çi ye? Mana firehî ye, rehetî ye. Tu hatî derek rehet. Vêca mesela merheben, ehlen yanî merheba, ehla mana wê çi ye? Yanî tu hatî nav yên nasê xwe de, yên heş te bikin ehlê xwe de û tu cihê te fireh e li nav me de. Em korî yanî tu cihê me teng nakî, em te natengijî mana wê ev e. Yanî ne wextê mûçe yekê mecliskê on mû rasta yekê hatî bêjî merheba şewra. Ew na hingê mû silam kir baş e. Yanî ya îslamê ew e ku mû silam bike. Vêca wextê mû rûniştke an jî mû çeca bêje merheba ehla tu bi xêr hatî bi silam bi xêr û silamet hatî kirmanca me de welya tu bi xêr û silamet hatî. Vêca merheba çawa ne? Mû dayîna merhebayê. An Aîşete radiyallahu anha. Qalet, Eqbelet Fatîmetu temşî keenne mişyeteha meşyu Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme, Fatîme yanî keça Pêxemberê Xwedê welî hat cem Pêxemberê Xwedê welî rêva rêva yanî hat cem Pêxemberê Xwedê vêca me nêrî rêvaçana wê yanî rêvaçana wê Eyn wekî rêbaçûna Pêxemberê Xwedê bî. Yanî bi usûlêk welê rêba diça eyn weke Pêxemberê Xwedê tam dabî bavê xwe ba. Feqale, Merheben ya bibnetî thumme ecleseha an yemînihî ew an şîmalihî. Vêca wextê hat Pêxemberê Xwedê got, Merheba ji keça min re, ji keça min re merheba, tu bi xêr hatî keça min. Û welê merheba da keça xwe, piştî hingê ew rûniştand yan milê xwe yê rastê yan milê xwe yê çepê. Yanî tam nêzîkê xwe, rûniştan nêzîkê xwe. Bavên me yê vî zemanê hemî hûlîn in. Mixabin hemî ne hûlîn in. Mesela hin hene rûyê zarokê xwe nanêrin, rûyê keça xwe nanêrin. Ji ez bav im. Ê pêxemberê Xwedê ma ne, ma pêxemberê Xwedê jî bav bî, hem jî pêxemberê Xwedê bî, hem jî reîsê dewletê bî. Keçê wî tehta te bi xêr hatî keça me, merheba ji te re. Vecalî carna maçî dikir, yanî hatina wê keyfxweş dibî û dotaniya milê xwe ya rastê yan jî yê çepê. Gelekî pêxemberê Xwedê ji me re mînakî spehî ye. Yanî em wî ji xwe re bikîn mînak, em rêya xwe şaş nakî. Çawa mesela em bijî. Keştîkek, gemîkek ser behrkê, behrek muhît, okyanûskê rê ve biçe, vêca qiblename, qiblename, pusula wê hebe, qiblename dibêjinê, ew vêca çawa wê gora wê qiblenameyê yê rota xwe, îstiqameta xwe eşkere bike, te'yîn bike, yê welî biçe bi kî silametî, bi kî lîmanê, kî bejê, ev dinya her jî weke behrkê ye, em jî vê heyata me jî weke gemîkê ye li ser vê behrê, heke sunneta pêxemberê Xwedê, kiryarên pêxemberê Xwedê û hereketên, tevgerên pêxemberê Xwedê ji me re mînak bin, em rêya xwe şaş nakî heta em biçî sahîlê, heta em biçî bejê, bej kû de ye? Cinneta Xwedê ye. Em rêya xwe şaş nakî qet. Çiqo tiştê spehî, mînakê spehî Li heyata pêxemberê Xwedê de hene ji bo me. Belê. Hedîsa 1031. An Elî radiyallahu anhu qal, Îste'zene Emmarun ale'n-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Îmamê Elî hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Emmarê kurê Yasir izin xwest ku bê huzûra pêxemberê Xwedê. Yanî izna xwe xwest bê huzûra pêxemberê Xwedê, fe'erefe sewtehu. Wextê pêxemberê Xwedê dengê Emmar seh kir, nas kir. Emmar ew ê ku bavê wî Sumeye, şehîdiya wî Sumeye, bavê wî Yasir şehîd bîn. Yanî şehîdê ewilê Îslamê dê û bavê wî ne. Sumeye ye diya wî, bavê wî Yasar e, ev her du şehîd bîne. Wextê vêca rêya Îslamê de şehîd bîne, Vêca wextê Emmar hat huzûra Pêxemberê Xwedê wext yanî piştî hingê vêca Pêxemberê xwe dengê wî seh kir, Feqale merheben bitteyyibil mutayyeb Tu bi xêr hatî delalê Xwedê delal kirî. Bitteyyibil mutayyib me ew ê ku delal e û paqij e, temîz e û el mutayyeb ew ê ku Xwedê paqij kirî, ew ê Xwedê qedir dayiyê. Yanî wextê dengê wî seh kir merheba dayê. Hî hî nedîtî, belkî hî nedîtî. Dengê ez karim bê malva, misaede e bê malva. Dengê wî pêxemberê Xweda dengê wî seh got merheba belê got çi merheben bi teyyibil mutayyeb. Tayyib ew e ku paqij, temîz, delal û mutayyeb ew e ku Xwedê paqij kirî. Yanî Xwedê ew Yanî delal kirî û rind kirî û spehî kirî. Yanî keyfa xwe jê re aniyê. Îltifat pê re kir. Mana wê ev e. Babu keyfe reddu selamî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku kam û çawa silamê vede. Hedîsa 1036. An Aîşete radiyallahu enha qalet, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ya Aîş, haza Cibrîlu ve huve yeqre'u aleyki's-selam. Ji Pêxemberê Xwedê ji diya me Aîşe hate neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, got ya Aîş, Eyşê, yanî mesela bûje Eyşê, Eyşe, Eyşê, yanî Aîş navê Aîşe, Pêxemberê Xwedê navê kurt kir. He, çawa mesela min navê ke Aîşe bûje Eyşê. Ya Aîş, hada Cibrîlu, eve Cibraîl nik min e, we huwe yeqre'u aleyke selam, aleyki selam, ew silama te dike. Malûm e diya me Ayşe Cibraîl nadîta, pêxemberê Xwedê, milyaketê Xwedê Cibraîl didîta û ve Cibraîl e nik me silama te dike. Qalet, fequltu, vêca Ayşe dibêje min got, we aleyhi selam we rehmetullahi we berekatuhu, silama Xwedê û rehmeta Xwedê, bereketên Xwedê li ser wî jî be. Silama Cibraîl veda diya me Ayşe. Tera mala era te tiştê welî dibînî, hin welî dibînî, em nabînî, e nabînime, mixabin. Turîdu bidhalike Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî tu dibînî e nabînime, ji kê re got? Ji pêxemberê Xwedê re got. Yanî em mixabin ez Cibraîl nabînim, tu dibînî. Belê. Hedîsa 1700 û nexêr 1037. Hedîsa 1037, An Muawiyete bni Qurre qale qale lî ebî ya buneyye. Vêca ji Muawiye kurê Qurre hate neqilkirin dibêje, Bavê min ji min re hûlî got. Got, Kurkê min, ya buneyye, kurkê min ê delal. Îza merre bike reculu feqale, eg heke yek ber te re bibûre û hûlî bêje, bêje çi? Bêje Esselamu aleykum. Yê zelam ber te re bûrî bêje Esselamu aleykum. Fela tequl we aleyke keenneke texussuhu bidhalike wahdehu. Nebêje we aleyke. Bêje we aleykum. Yanî we aleyke wextê got Esselamu aleykum nebêje we aleyke. Her çokê ew yek tenê. Welî nebêje, yanî tu heç wekî tu selamê diwî xusûsî çû nefsa rihê wî ra, welakin qul esselamu aleykum bêje esselamu aleykum. Tu jî bêje esselamu aleykum yan jî bêje we aleykumusselam. Nav civata me de, civaka me de bêhtir çawa ne, çawa mesela nav ereba de, pê tirk û kurd de çawa ne bêhtir? Esselamu aleykum we aleykumusselam. Lê belê holî jî yê tê gotin. Mesela yek bêje esselamu aleykum, tu jî karî bêjî wesselamu aleykum weya esselamu aleykum. Ew bêje esselamu aleykum, tu bêjî esselamu aleykum. Xem nake. Lê belê ev holî nebiye adet. Ferq nake. Wey de jî holî jî çêdibe. Yanî mana vê çi ye? Yekê yek tenê jî bi selam selam da te, nebêje we aleyke we aleyke. We aleyke selam. Selam ser nefsa rihê te be. Selam ser te tenê be. We nebêje bêje we aleykumusselam. Yan jî esselamu aleykum. Welî bêje. Cewaba selamê welî bidine. Hed bêşa 475 Babu men lem yerudde selame. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku ew kesê selamê venede. Selam hat dayîn, hina selam da wî, bêje ew selamê venede ka gunhê vê çi ye? Hedîsa 1080 An Abdillah ibn Samit qale qultu li Ebi Zerr li Ebi Zerr marartu bi Abdurrahman ibn Ummi l-Hakam fesellemtu fema radde aleyye şey'an Ji Abdullahê kurê Samit hatiye neqilkirin Xwedê jê raz bê dibêje dibêje Min ji Ebû Zer pirsî. Ebû Zer sehabiyê Pêxemberê Xwedê meşhûr e. Min ji wî pirsî, got min got, Merartu bi Ebdurrehman ibnî Ummil Hekem, el ber el ez li ber ji ber ber Ebdullah Ebdurrehmanê kurê Ummul Hekem re bûrîm. Ez ber wî re bûrîm, fesellemtu min selam dayê, fema redde aleyye şey'en, cewaba min neda, neştexilî, selama min veneda. Feqale yebne exî, ma yekûnu aleyke min zalike, yanî ti mesûliyeta te li vê de nîne, te ti ziyan û zerara te li vê de nîne, te selama xwe da, ewî selama te veneda. Redde aleyke men huwe xeyrun minhu, ji ber wî va Yên welî silama te vedan, ew ji wî gelî gelî qençtir in, gelî gelî ji wî xêrtir in. Yanî milyaketa silama te vedan. Te silam da wî, ewî silama te veneda. Ti zerara te nake. Ti xwest te nexwestirî li veda, çimku yên welî silama te vedan, ew ji wî gelî gelî qençtir, ew milyaketê Xwedê ne. Yanî milyaketa, melaîketa silam, silama te vedaye. Ti ne zerarê dayî. Da, dewam bike. Yanî her silama xwe bide. Ha melekun an yemînîhî. Ev kî ye? Incax pêxemberê xwe dewam dike, dewama hedîsê dibêje, kî ye ji wî xêrtir? Ew milyaketê li ser milê wî yê rastê ye. Ew milyaketê ser wî milê wî yê rastê xîra wî dinivîsine ji bo xêrnivîsandina wî, ew ewî selama te ji ber wî ve veda. Yanî ewî xêra xwe wan dakiye lê belê te xêra xwe qezenc kir. Hedîsa 1039. An Abdillahi radiyallahu anhu qale, Inne selame ismun min esmaillahi. Ji Abdullah hatiye neqilkirin Xwedê jê raz bû dibêje, Es-selam, kelîma yanî Es-selamul mu'minul muheymin û tinî ne. Es-selam navek ji esmaên Rebbil Alemîn e, navek ji navên Rebbil Alemîn e, ji esmaê husna ye Es-selam. Wada'ahu Allahu fil ardî. Xwedê ew navê xwe Dayê xistiye, yanî ê xistiye nav nav ehlê erdê de, nav insana de, nav em bijî yanî îbadên xwe de. Ev navê xwe yanî dayê xistiye nav wa de, fefşû feefşûhu beynekum, wê li nav xwe de bilav bikin. Wextê min jê kir esselamu aleykum, yanî Xwedê bi hewe re be. Êmnahî yanî êmnahiya ji mekara ha, yanî emînbîna ewled ewledariya ji neqenciya ji xiraviya û nexweşiya ji hewe re be. Hûn bê bêyî parastin ji terafê Xwedê, destê Xwedê li ser serê hewe be û sêhka Xwedê li ser serê hewe be, hîmaya Xwedê li ser hewe be. Mana selamê ev e. Nexwe fefşûhû beynekum, wê li nav xwe de bilav bikin, selama selamê bidin hevû de. Inne racule îza selleme alel qewmî fereddu aleyhî Vêca yekê silamik da civakekê, civatekê. Yanî hin însan rûniştibin, yekê silam da wa, fereddu aleyhî Vêca wa silama wî veda, kanet lehu aleyhim fadlu derecetên Ew dîsa dereceke ji wa bilindtir e, çimku wî silam da. Yanî heçî silamê bide ewil ew dereca wî fazîleta dereca wî şê de bilindtir e. Fadîleta wî derecekê şê de bilindtir e. Li'ennehum zekkerahum selame. Çunkî. Ewî navê Xwedê bîra we anî. Selam da ser we, navê Xwedê bîra we anî, zikrê Xwedê bîra we anî, usûl û adabeke îslamî bîra we anî. Ve în lem yerudde aleyhî, vêca ek heke ew ewên ku wî selam dayî dayî wa cewaba wî nedine, selama wî venedine, redde aleyhî men huwe xeyrun minhu ve atyab. Yanî ji ber wa va û ji ber an ji ber yekê va ko yek, di, du, sê, sê, çar çend dine, ji ber wa va yên ji wa qençtir, ji yê wa yên ji wa rindtir û delaltir ku milyaketa Rebbil Alemîn in cewabê didine. Ji ber wa va ew cewabê didine. Yanî lê belê ew xêr naçi ji wa re. Xêr yanî çi? Ew ê ewil selam dayî xêr çi ji wî re? Xwişk û bilê dana bila vê de bisekine em hatê hedîsa 1040 heta dersek de bimînin xêr û xweşiyê de.